Belê evroke roja sêyemîn cejna Qurbanê ye. Em jî îro ke gel geştiyara hatine menteqa Satê. Bi rastî jî gelek cihekî girîng e û gelek cihekî xweş e. Rexekê befr e, êkî gul in, êkî sisin in, êkî av e. Yanî çar demsal hene vê gavê ser vê golê Satê. Hem zivistan, hem havîn, hem payîz. Yanî cihekî wisa dîrokî û cihekî wisa xweş barinekê çi erda hebît. Gördünüz mü? Ha. Merhaba serçewan ola em hatina satê lêra golê satê wekî hizanê dinyayê de gelek meşhûr in. Golê ya qedexe ne ew derin hemû car mirov neşîn bên destûr hate wergirtin me jî got firsend e em hatin me xwe gerê jî wekî em zanin hemû car em neşîn bîne lê gere hinde hey cindiye awa xweş e awa kevyan e awa befrê ye min jî xwe xiste wî tazî ye zor tazî ye belê ama xweş e. Hemiyano ke paşa ki Ya herkes oturdu mu? Herkes oturdu mu? Tamam. Herkes oturdu. Helal olsun abi. Beyzade aşire. Çi bizanim ya hey hiç değil. E bu çi telefonu mine geliyor? Ya çi zanim. Hemen az önce saat de hey mi geliyor dedim tanıyorum. La Yeli blo Hasan o yeli Yeli bha yeli blo Kurmalo yeli. Hasan zavaye blo Khudi beheli. Hasan zavaye blo Khudi beheli Yejber kere blo Yejber kere yo. Bügrep serkeye blo Büküjebneri Yejber kere blo Yejber kere yo Bügrep serkeye blo Büküjebneri Yeli bha yeli blo Hasan o yeli. Yeli. Bihayê lîvlo kurmalo yelî Yelî bihayê lîvlo Heseno yelî Yelî bihayê lîvlo Kurmalo yelî. Welat gelê şîrîn e. Kurdistan gelê rengîn e. Hêj biharan, heynên biharan, demên biharan Kurdistan gelê cindî ye. Belê ev dere çi dema tu bî her wekî biharî ye. Çar demê salê hene lîre. Yanî pavîz heye, bihar heye, zozan heye, havîn heye. Cindîdatiya lêre Me dikêşîtî yanî em jî wekî têne wan derane hem vê cintatiyê têr dibin hem jî bo me sihet e, afiyet e yanî bedenê me pê gewirî di, bedenê me pê sihetî peyda dike. Ji ber hindî me bi xwe ev sporê pêwîst girti em ê têne lêre. Welata yê mirov nemît, mirov guhdarî lê naket, nahebînît lê xwe dan derkeyt. Nî destê mirov tî dê xira ket. Dibî em lê hişyar bin. Em lê hişyar bin. Belê heyf mixabin rêkê hatiye lêre rêkî gelek xira kiriye. Yanî berî 5 salan wekî em hatin lêre ev dere ne gelek xweş bûn. Hindî ku cihê însan neştê de hevekî xwe dimînî tê. Reqema lîre 3200 e. Ew vî derê ew koxane jî 3300 falan tişt hezar e. Ya rast tabî wekî nûyê Kurdistanê dît. Kesî welatperwer bît, dilê wî dê geş bît, dê xweş bît. Kurdistanek azad hestiya me hemiyan e. Em hest kin welatê xwe azad bin, em hest kin welatê xwe weka azad bin serbest bigerîn. Welatek azad nebît, însan azad însan jî azad nabîte, însan serbest nabîte. Zinaran vay Baye kiti tok rozalım Veşber belindan vay. Xemla çimenan Kül yezer soren vay. Lavin ya çimek rozalım Gül ye sor zerin vay. Men jiwe kharo Men jiwe kharo klo zalim. Av tête golan vay. Çimen ew çime Çimet gündeme vay. Çimen ew çimek rozalım Çimen çet xweşin vay. Bayeke te to berwezin aran vay. Bayeke te to rozalım berwezin aran vay. Secde tiştekî vê bêjim tiştek gelek cindî ye. Yanî gola Satê goleke herêmî ye, dîrok e. Yanî ku çend hunermendê pêşangeya vê welatê dikin mesela bên ku bêne vê golê ez bawer im dê gelek stranê helbestê law binivîsin. Çimkî tişteke dildaxwazî ye. Lawînyoyê tişteke nadîr e. Ji ber wê hindê ez dibêjim bila bên bibînin vê lawîniyê vê ciwanetî yanî ne tişteke kêm e. Daxwaziya me ew e ku mesela yanî kîjan bajarên welatên nava aîleyê Tirkiyeyê de jî ji bo ser gola satê hezkirinek hebît yanî bê izin bê muşkile û bêne lê bibînin bigerin. Belê, navê me Abidîn. Ez xelkê gundê Ştazin im, girêdayî Ûremar. Ez Stenbolê dirûnim ema ez bixwatira ku vê geştyara vê derê xweşiya golê serê satê. Ez hindek kîlometran hatime vê derê ku miletê me qesra vê derê jî biket. Ev dere cihekî gelek tarîhî ye û dîroka wê gelek dirêj e. Daxwaz û ewtê me ew e ku milet qesra vê derê biketin. Ku neçine Antalya û Bodrumê wan de cihê xwe sar ew der. Faydê xwe bînin dene miletê xwe ji vê derê ji bo miletê me awadiyek çêbîtin, pêşveçûnek hebîtin. Hatinûçûna vê derê girêdayî eskerî ye ku ewtirê destûrê jê bixwazin ku bêne vê derê. Ew jî bi rojan ya têxine awadiyê ku çalakiya wan dikin kana eceba çi kes e, çi mirov e yanî ku garantiya wê tercîh pişingî destûriyê den têne vê derê. Yanî ku nahêlin her kesek bête vê derê. Ji vê çendî piçek tengasî heye yan ji bo milet. Ev e cara Yekemîn ez tême vê derê. Ema ez gelek pê keyfxweş bîm û gelek jî yanî tiştekî farqlî ev der e ji bo me. Hayê wesmer canê dîlber ore marî korê da. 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 Hayê wesmer canê dîlber gola satê dorê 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 da. Hayê wesmer canê dîlber millet hatiye navda. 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 Mercanê dilber Gola satê belawe Hayê wesmer canê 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 dilber Derdore ve süllave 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 Hayê wesmer canê dilber Gevyê befrê hendawe Hayê esmer canê dilber Gevyê befrê hendawe Hayê esmer canê dilber Gevyê befrê hendawe Hayê esmer canê dilber Gevyê befrê hendawe Hayê wesmer canê dilber Kanya süle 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 hendawe Hayê wesmer canê dilber Millet hati ve xara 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 Hayê wesmer canê dilber Bu mehem ya şifaya Hayê wesmer canê dilber Bu mehem ya şifaya Hayê wesmer canê dilber Bu mehem ya şifaya Hayê esmer canê dilber Bu mehem ya şifaya Nima qilmana? Tuzam bosh kesha. Belê evroke roja sêyemîn cejna Qurbanê ye. Em ji îro ke gel geştiyara hatine menteqa Satê. Bi rastî jî gelek cihekî girîng e û gelek cihekî xweş e. Rexekê befr e, êkî gul in, êkî susin in, êkî av e. Bi rastî jî mirov berê xwe de te deng û basa û mirov berê xwe de te cîhanê de gelek erda vê govê germatiya wê ser 40 derece ye. Belê evroke îro ke em hatine nav çayê Satê cil û bergê zivistanê me berkîne hin te hewayek xweş e, hewayek tazî vêre heye. Devam et, devam et. Tamam. Mamosta ona yerini var. Hacer, Hacer abi. Ama küre ben söyledim sana. Ben şu an cesaret edemiyorum ayağımı yere bırakıp. Oya İskender yapacak, bir şey yapacak. Gördünüz mü? Çiçeği kokla. Saçların telli. Bele îroke roja sêyemîn eydê ye. Tu jî wek vênegir tu hatiye golet satê tu çi dibêjî bo vê manzarê bo vê geştiyar? Belê em çawan bêjin em ülke vatê hatine em gelek keyfxweş bîn. Ev 4-5 sala ev dekene qedexe bîn. Me jî îro em hatin me tabi berê hingî izin dabîne me pişîngê em hatin. Belê em vatê em hatine me zêde wê da yanî ciheke wiha xweş ciheke wiha biheştî çi derewan çi nîne. Em gelek keyfxweş in, gelek zêdê ser gölan me hejî berfir neheliya. Ev gölene gölet satê ne. Nehwêt pêncê de jî milet lê gundê xwe xalî kir çû. Pişt nehwêt pêncê ev dekene temamî li hatine qedexe kirin. 2012 2013 de em car car hatin melêye hem wêne dikêşan hem jî car me nûçe çêdikirin. Berhindê milet gelek meraq kirin ev deke. Ama mixabin em hez dikin. Ev deke ne bine azad. Em hez ken şevon jî mîne lê ye. Em hez ken ev deke bo me Antalyayê, Stenbolê li Bodrumê xweştir e. Çimkî ew ne cihêt bavê kalêt me ne. Ew ne cihêt qedîm in. Haydi çay. Çay tamam çay. Merhaba navê min İskender Qehreman em çiyager in. Belê. Wekî hin zana em hatine satê sat cihek gelekî girîng e rexê dîrokî ve rexê erdingarî ve rexê manewî ve rexê xezayî ve wekî hin bijîn cemedî ne yanî çi ca befr lê xilas nabit. Em hatine ser satê nêzîkî başûrê Kurdistana başûrê Kurdistanê ev pişan berane ye lêre Îran e ev dere baş kal e û Culemêrg e Goyê ye gelek cindî ye xweş e. Û xelkê Kurdistana Başûr. Em dibêjin yanê diçine Trabzonê diçin erê her ne wan derin werin cihê xwe keşf bikin. Ew were dev me ma lêre bi çend dinyayê geriyam çi cih hindî cihê me bi heş nîne bi heş dew em tê de çend dinyayê geriyam hindehe gol cihekî berev nebûne hindehe cindî hindehe xezayî hindehe gaw cir çêşîd heywanat ajal dinyayê çi cihan çi nîne em qedrê zengîniya xwe dewlemendiya xwe nizanin. Yani hewceyî hindê ye êdî wextê communication ye yani wextê înternetê ye wextê teknolojiyê ye lazim e pêwîst e em yek du du agahdar bin em yek du du gazi bikin me haj yek du du hebtin. Serê satê ve çay azadî dest xwe kiriye ew ê neberdin hin qeder wekî wê berê req hişk bigirin neberdan. Ew bera çend hişk bît hezar sal e 100,000 sal berê niha insan lê re jînin. Li ser beran figûr û eks resm çêkirine. Insanê berê. Hemîn em newî wan insanan e wekî wê bere ew bere ne heliya hindehe sala bin berfê de wekî wê bere şidyayê bigirin azadiyê neberdan. Nanê te patiye hey mamo Nanê te patiye qizmamo Mamir berya jêrî hey mamo Mamir berya jêrî û qizmamo Mamir berya jêrî hey mamo Mamir berya jêrî qizmamo Jina te beriye hey mamo Xelkê jî beriye û qizmamo Jina te beriye hey mamo Jina te beriye qizmamo Mamir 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 hey mamo Mamir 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 qizmamo Mamir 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 hey mamo Mamir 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 qizmamo Mamir dejmeki ya hey mamo Mamir dejmeki ya qizmamo Mamir tejmirçi ya hey mamo Mamir tejmirçi ya qizmamo Tozgene ke toze helbene be toze Tozgene ke toze helbene be toze Toze zabani ya helbene be toze Toz toz zabani ya helbene be toze Helge şevkeri ya helbene be toze Helge şevkeri ya yare be saloze Çimeno çimeno çimen çi xweşe. Çîmen û çîmen, çîmen çi xweş e. Rewşê çîmenoya Sizin o benevşeye Rewşê çîmenoya Sizin o benevşeye Rewşê çîmeno, sizin o benevşeye. Rewşê çîmeno, sizin o benevşeye. Çîmen û çîmen, çimkir payîzê. Çîmen û çîmen, çimkir payîzê. Ay xevle de xweşeye Xevle de azizeye Xevle de xweşeye Xevle de azizeye.